Ta bi ketina firokeyên rejîmê jî divê para sivîlan ji kuştinê tê de hebe. Îro danê sibehê û dema ku firokeyeke MiG ya rejîmê dixwest bajarê Erîha li gundewarê Idlibê topbaran bike, ew firoke bi ser bazara bajar de hate xwarê û li gorî çalakvanan dane diyarkirin ku ta niha 25 kes şehîd ketin û bi dehan birîndar di nav wan de zarok û jin jî hebûn û ta niha texmîn heye ku hejmar bêhtir bibe. Li aliyê Sehlilgab li gundewarê Hema artêşa El Feteh êrîşek ji nifkê de bi ser bargehên rejîmê de kir û dikarîbû dest deyne ser gundê Foro nêzî bajarokê Corîn, her wiha dest danî ser gundê El Mensûr û Qerqûr û dikarîbûn navçeya Zeyzûn vegerînin bin kontrola xwe piştî vekişandina mîlîşeyên rejîmê ji wan deveran û piştî ku bi dehan çekdarê wan hatin kuştin û ta niha şer hîn berdewam e. Li Şamê li Zebedanî şer û êrîşên Hizbullah bi ser taxên bajar hîn berdewam in û wiha bi tang û mûşekên giran malên sivîlan topbaran dike û di encamê de gelek ziyanên madî gihiştine malên sivîlan û li gorî hin jêderan ji nava bajar ku ji destpêka şerê ku berî heyvekê dest pê bûye bêhtirî 1100 bermîlên teqîner û nêzî 600 mûşekên zemîn zemîn ji bilî bi hezaran topên tangan û hawinan bajar topbaran kirine û ta niha Hizbullah nikarîbû derbasî bajar bibe. Ne dûrî Zebedanî û li taxa Cober li nava Şamê artêşa Azad ragihand ku wan bêhtirî 15 çekdarên rejîmê kuştin û du tang û tirimbêlên din têkşikandin û dest danîn ser rêbenda Teybê û bersiva êrîşên rejîmê dan dema ku xwestin ji aliyê Bakur ve derbasî taxê bibin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bi mûşek û bermîlên teqîner avahiyên taxê armanc kirin û di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest dan.